Nisrî ew jina awareya Şingal ku şeş zarokan bêbab xudan diket, dibin êk xîvetên kempa Xankê ve. Lê barana destpêka werzê zistanê, dilê wê nexweştir lê diket ku baranê xîveta wê diêxît û ew li nav teqnê şeveka xwe digel zaroyên xwe diborînît. Hema dilop ser me dilop dawid kirin û baranê dilop ser çadira me şil bû, baran bû û bica qûte qûtê bî bûn û êvar bûn. Min got niza ez çawa bikim. Min bira vê malgeh got rêya me nîna. Bica min got dê hema Xwedê qadînê ji me re. Ne bi tenê ew xêzan, belku piraniya xîvetên di nava vê kempê de kartêkirina zor ya baranê li ser hebûye ku avê tijî kirîne û cil û bergên wan hemû ter kirîne. Xwedî destên min heriyê de, lingên min heriyê de binêr aha min dasê di meyne me avîtîne û çend cilêd xwe me avîtîne ser aha van texta pêşiya çadira hemû li avê de nimîne ne şevî dê xwe û bi çavên me nebûye. Ay Xwedê, Xwedê we bistirînê we bi ser xêrê hilke we bi ser bêxê û tawis mele. Hin ji van awareyan bi xwe bi xwe bi rêya teqnê xîvetên xwe mikumtir lê dikin ku bihên parastin ji baranê. Lê her tirs di dilê wan de bi dimahî nehatiye. Xwe Xwedê ser me hetî dibînî, ma li bin hemûyê re cil li bin cilkên me re avît û min nenivistin şêvî dî. Bawer bike şêvî dî yeker em nenivistin pa bin me bo şil û cilik jî şil bûn. Baka zivistan vê carekê wê bi ser me de kevin tî dibînî xanîknin me çêkirin axê jî axin bûn. Avê daye bin ew şikê em hemû wê mirin wê bi ser me jî de xwîşka min ê kevê. Gelek ji awareyan xanîkên axê dirûst kirîne ku îsal baran nebîte bargiraniyek li ser jiyara wan, lê hêj destpêka werzê zistanê ye. Rewşa wan têk çû û ya may ji zistanê ew ji vê xirabtir çaverê dikin. Hêj destpêka werzê zistanê ye, lê ew di nava baran û teqinê de mayne asê. Lewran xwe ziyar in, bi zîtirîn dem zivirine malên xwe, beriya zistana dijwar kartêkirinên zortir li ser wan biket û rewşa wan aloztir lê bihêt. Nalîn Berwarî Rûdaw, Xankê.